Di ser banga rêberê girtî PKK Abdullah Öcalan re zêdeyî 2 hefte derbas dibin. Desthilat li bendê ye ku PKK li gorî wê bangê di zûtirîn demde kongreya xwe saz bike û biryara xwe hilweşandinê bide. Terör örgütü PKK ve farklı coğrafyalarda ve isimler altında faaliyet gösteren Rêxistina terorê PKK û hemû duvelankên wê yên ku li coğrafyayên cuda çalakiyan dikin divê destpêkê biryara xwe hilweşandinê bidin û yekser û bê merc çekên xwe radest bikin. Ti berseveke daxuyanî û çalakiyên berova jî vê yekê nînin. Di vê çarçoveyê de divê xusûsên wek agirbestê ku di bangê de nebûn neynin rojevê ji ber ku tiştekî wiha bi ti awayî nepêkane. Gündeme getirilmemelidir. Zira böyle bir şey asla ve asla söz konusu değildir. Heta niha nediyare kadê PKK kengî kongreya xwe saz bike. Lê Partiya Tevgeran Tewperest MHP ku serokê wê Devlet Bahçelî pêvajoyan û dabû destpêkirin, geşbîne ku PKK di demekî nêzik de wê gavê biavêje. Terör örgütü. İnanıyoruz ki çok kısa zaman içerisinde Em bawer dikin ku dêrê xistina terorê di demeke Kurd de kongreya xwe saz bike û xwe helweşîne. Em li benda vê yekê ne. Em li bendê ne ku pêwîstiyên banga 27 Sibatê bên bicihanîn. Em vê yekê bo sibaroja xwe ya hevbeş serxwebûn, hebûna xwe ya millî û alaya xwe ya ku qet nakeve wek giringiyeke dîrokî dibînin. düşmeyecek sancak ve bayrağımız adına tarihi önemde olduğunu değerlendiriyoruz. Gotinên berpirsên desthilatê di demekî de ne ku roja pênçemê hevserokê Konseya Rêveberiya Keçekê Cemîl Bayik ragihand ku ji bo ew bikarin kongreya xwe saz bikin, divê dewlet jî wek ewan agirbestê rabigihîne û got, niha di şert û mercên heyî de kombûna kongreyê metirsiye. Ferdî Sak, Rûda.